Merhaba jwara temaşevanên hêja xuşk û birayên qedirbilind bi çend hev vîdeo li ser tarîxa Kurd û Kurdistanê bi zimanê Tirkî amade kiribû û weşandibûn. Hinek Tirka ji me re nivîsandin gotin madem hûn Kurd in, madem ku zimanekî wê cuda heye boçî hûn zimanê me bikartînin, min got hûn rast dibêjin. Min jî biryar da ku ji vir şûn va dehê me a 12 sala 2022 ji vir şûnda edî ez çiqas vîdeoya çêkim ez ê soz bidim ku temamî bi zimanê Kurdî ve zimanekî dinê êdî bikar neynim. Destpêkê da vîdeoya me îro li ser bêja Kurdistanê. Kurdistan ku ye, kê dere, navê kê derê. Kurdistan li Rojhilata Navîn li başûrê Qafqasya li ser parçek Erdê Ermenistan, Iraq, İran, Suriye û Tirkiye. Kurdistan Erebî, Kurdistan, Farsî, Kurdistan, Tirkî, Kürdistan bi navê antîk Kurdûen e. Bi gor hinek dîrokzanan 5000 sal beriya mîlad, yani beriya Hazreti İsa ku dem wek beglik, dem wek devletên serbixwe û hincaran jî wek împaratorî ava kirine li ser vî erdê hane. Bi etibara îroyîn ernîgariya Kurdistanê ji hêla Ermenistan, İran, Iraq, Suriye û Tirkiye ve hatiye beşkirin, hatiye levdû parvekirinê. Ji vî pênc parçeyî tenê başûrê Kurdistanê xwediyê federaliyeka ku ji hêla dunyayê ve hatiye naskirin û her wiha bi awakî fermî eyaleta Kurdistanê li Bakur Rojavayê Îranê bi awayê eyaletî xwedî statûyekî. Li perçeyê dinêna da Kurd xwedî statûyekî nînin, heta ernîgariya wan û hebûna wan jî tê înkarkirinê. Wata Kurdistanê bi zimanê Îraniyan bi mana ciyên Kurd lê dijîn ku ji bêja stan pêk tê. Bi gor Proto-Hind Awropa steh sekan mayîn, steh no cih derdor herêm welat, bi gor Proto-Hind Îranî stanam war, Proto-Arya steh sekan sekinî, di zimanê Awesta da bi gor Farisiya kem sta sekan sekinî, bi Farisî û Kurdiya nû bi awayê stan tê xwendinê. Ji demên antîk ta îro bêja Kurdistan her çiqas bi bêjeyên guhertî hatine nivîsandin jî lê di manê da hemî yek tiştek e, ew jî ciyê ku Kurd lê dijîn. Sümeriya kar da Kurtî gotî, Babîla gar da kar da, Asûriya Kurtî gotî, Yunana Kordiyene karduk gorduk, Ermeniya Korçayik kortuk û gortayik, Farisa Gurt an jî Kurt, Süryaniya kardo Kurdaye, İbrani û Keldaniya jî Kurdaye, Armamîk û Nestûriya jî Kado, di demên destpêka İslamê de Ereban jî Kurd ji pirayê re jî Ekrad gotine. Awropa ji qirna piştî mîladê heftan vir ve Kurd gotine ji me re. Kurdistan cara yekem di pirtûkaya Ermenî kronîkî ku ji hêla Matîasê Edesayê ve hatî nivîsandin bi navê Herêma Kurdistan hatiye binavkirin. Matîasê Edesayî herêma navbera Diyarbek û Siwerekî bi navê Kurdistanak nivîsandiye. Bi vî awayî îro tê gotin yekem car di qirna 12 da ji hêla Sancarê Selçukî ji boyê herêma Hemedan, Kermanşah, Dînawer û Senendeş hatiye binavkirin.